ku di vê xebatê de û ji bo azadiya Şengalê tekoşînekî mezin kirine, wekî siwariyê Çiyayê Şengalê xwe feda kirin ji bo gelê xwe, ji bo ku azadiya Şengalê em wana bi minnetdarî bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Îro hevalê Ocalan dîtin wekî ez Ocalan bibînim. Yanî gelkî kêfa min hat. Bi rastî min dixwest gelkî kêleka hevalê xwe bidanî. Îro ro meriv bê şehîd. Şehîd li her derê, li her demê şehîd ew şehîd in. Yanî çiqasî tê meriv bê şehîd, çiqasî mere bikijî mere tim jî deydarê şehîdê xwe yê.